Na heger ku te lawkê xwe sinet nekiriye, te tiştekî gelekî qenc û baş kiriye. Bismillahirrahmanirrahim. De ji xwe re li vî kafirî mêzênin. Tişta ku Allah Teala emir kiriye û gotiye tiştekî qenc û baş e, dibe wela tiştekî xirab û pîs û terorî ye. Tişta ku Allah Teala gotiye pîs e, ew dibe qenc e. Tiştê ku Allah Teala gotibe qenc e, ew dibe pîs in. Ev sunetkirina zarokan ji Mislimanan re ye, ne ji kafirê weke te re ye. Tu kafir î, tu emrê Îslamê li ser te nîne. Tu îmanê newênî Îslamê qebûl nekî, Allah Teala te ditirsênê roja qiyametê bagirê cehenemê. Tiştekî dî eleqa me bi te tune ye. Mesela her tim hûn dibê heqaretê Li dînê xelkê nekin. Vayê hûn heqaretê li Îslamê dikin. Tu qebûl nakê neka. Tu çima tişta ku Îslamê dînê me emir kiriya tu jê re dibê teror e? Çima tu dibê xirab û pîs e? Hineka zorê ev bawerî te daye qebûl kirin. Tu kafirî ev li ser te ne ferz e. Partiya te ya siyasî, serok û mezinê te yê siyasî win in teror. Heq û mafê we heye ku win ji Îslamê re, ji emr û fermanê Îslamê re win bê teror. Lê em nikarin ji we re bêjin teror ne wilo. Ê teror tu û zihniyeta te ya qirrêj e. Ne Îslam e. Hey kafirê kafir. Tişta ku Rabbê Alemê Allah Teala emir kiriye ji me misilmana re ew tiştekî qenc û baş e. Hûn kafirê weke we hûn çiqa bê û pîs e jî tişta ku Allah Teala got qenc em ê qenc qebûl bikin. Tişta ku Allah Teala gotibê pîs e em ê wî pîs qebûl bikin welew kafirê weke te wî qenc qebûl bikin jî. Em dibê filan tiştê henê di İslamê de haram e. Hûn dibê ya hûn heqaretê çima hûn li ba dînê dî dikin. Ya ma me heqaret kiriye. Dema ku meselan bêjin heywaneke ku navê Allah Teala li ser newê gotin ew heywan goştê wê ji me re haram e. Xilas em dibêjin me re haram e. Me negotiye hûn kafir nexwin. Hûn vê heqaret qebûl dikin. Lê hûn radibin eşkere eşkere hûn ji İslamê re hûn dibê teror. Hûn ji vê emrê Îslamê sinetkirinê hûn dibê teror. Teror te û zihniyeta te û partiya te û orguta te û serokê te ye. Tamam. Ey kafirê kafir. Careke dî zimandirêjayiya Îslamê neke. Te Îslamê qebûl nake korî ma te kirî.